Li ser vê mijarê mana hêzên Amerîka li kêleka hêzên Kurdî heta kengî ji sala 2015 û heta nûke. Di vê dema em tê de ne dibêjin ew serbazên ma ne tenê şêwirmend in ji bo rahênanên serbazî ne. Lê pirsiyareke bi berdewamiya hêrişên miqawemeya Îslamî piştî şerê di navbera Hemas û Îsraîlê tê tekirin ev ye. Aya hêzên Amerîka li Sûriya çi dikin? Wicûda wan ya serbazî bi armanceke stratîcî ye? Plana wan ya dahatî çi ye ku hikûmeta Sûriya û şirîkê wan Rûsya dibêjîtin? Hêzên biyanî û di serê wan de Amerîka û hevpeymanan dagîrkar û diz in. Divê ji Sûriya derbikevin. Ji Diktor Mehmûd Ebbas siyasetmedar dipirsim ji Teksasa Amerîka digel me ye. Diktor Mehmûd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Sualek, pirsiyarek ya ku daymen dihête dûbarekirin ev ye. Aya hikmeta hebûna hêzên Amerîkî li Sûriya çi ye? Silav û rêz qisûrê me giraz we nabînim sûretê we xuya nake cem e bes bi taybet hebûna Amerîka dikeve stratîciya Amerîka di Rojhilatê Navîn timamî de û wextê ku mo bêtir xwe rahmêzînî dikeve wê stratîciya di nakokiya navbera Amerîka û dewletê hevpeymanî yê ku îro li Sûriyê ne û navbera wê peymaniya ew dikarê bêje stratîciya ku di navbera Îranê û Rûsya û heta warekî ji kê Tirkiye û Sîn kê di nav de ne. Ev nakokî ha li ser hebûna Amerîka di hundirûyê Sûrî de û bi taybet ser di hundirûyê Iraqê û Rojhilatî Navîn de gelekî girêdayî ye pev re. Ji ber wilo mêzênê wextê ku axiftinek tê kirin yekê weke mesela Robin Michael Dibêje eno hebûna Amerîka di hundirûyê Sûrî de stratejî ye. Bes berî niha wextê ku dihate gotin eno hebûna wê na dijê DAIŞ e. Ew war hatiye guhurtin jî derbas bûa. Îro rêveberiya Biden didê xuyakirin eno hebûna Amerîka li wê derê di sînorê Îsraîl diparêzê, hebûna Amerîka di Sûriyê û Iraqê diparêzê, di hemberî Îranê de û stratîjiya Rûsî de wextê dixwazin Amerîka derkeve de ew serdestî Iraqê û Sûriye û heta Îranê kê karibin bandorekê li Îsraîl jî bikin divê de. Îro guhartineke meyzandin hatiye guhartin bi gelekî xurttir. Berî niha di danixuyakirin tê bîra me wextê got Trump digot Ino hebûna me li Sûrî ji bo nîdakirkarina ew daxistina DAIŞ e me va DAIŞ me daye xira kir û wextê biryar da di 2018 de ku lazim em xwe bikişênin. Tê bîra me hingî me wezîrî wezîrê wî berevanî James Matthews Jim Matthews xwe rasan îstîqala xwe di roja dî îstîqala xwe da û grûpekî mezin di hundirê Kongres de û di îdara rêveberiya Trump xwe de dijî wî rabûn û ew biryar sekinandin. Bes Mafê wê beryarê gelek hate danîn. Tê bîra me hingî Tirkiye keta Serêkaniyê û Girê Spî de, Rûsya keta Metarê Qamişlo de hinek bergehê dî girtin û bû weke nakokî di neqeba wê û leşkerê Amerîkî di hundirû de. Heta roja îro Amerîka mafê wê didê. Ji ber wilo ev wextê ku beryar derdikevê niha vê cih hinok hûn te axiftin, hebûna Amerîka ne bes ji bonî DAIŞ e. Ji bonî ku grûp ne terorîstî dî çênebin di wextê de û di navbera Diktor eger wiha ye ewlewiyeta Washington li Sûriya bi taybetî li navçeyên di destê Kurdan de çi ye? Ewlewiyeta wê ne bi taybet niha wextê ku hûn lê mêzênê plana Îranî bi ser nekevê me ke got me da yanî ez ê belkî ev ne di çarçopa pirsê de ez ê vê navî jî bidim xuya kirin da bêtir zelal bê. Îran wextê beriya tişî 4-5 roja mûşke ji Iraqê avêtina bêsa Amerîkî li dora Rimêlan. Xwest bidê xuyakirin di alî, di di nama. Yek jê Inûvaya grûp ne Kurdî me re hene piştgirtiya me dikin em dikarin vir de jî bikin. Ya di dua Nûbêsê Amerîkî li ku derê bê em dikarin bigihinê de. Ya heyê ferahtir jê ji bonî nakokiya di neqeba Kurd de û û heyfedewlê hevpeyman de ya Amerîkiya çê bike inû Amerîka bêje inû qeta me bi Kurdan nema tê. Ji ber ku dizanin inû îro hêza herî xurt di Rojhilatî Navîn de ku Amerîka piştgirtiya wê dike û sîqeta wê pê tê hêza Kurd e û bi taybet Qesed û Pêşmergê Başûrê Kurdistanê. Ev vê sîqetê dixwazin. Rastiya diktor. Temam Amerîka baweriya xwe bi hêzên Kurdî tîne li Başûr û li Rojava lê hemû şirove bi xwe serkirdeyê giştiyê Hesedê jî got. Ya pêwîst nake bo Kurda. Di navxweya Amerîkayê de kongresman xwe dibêjin yanî ewa pêwîst e Amerîka bike piştevaniya dostên xwe bike li Sûriyeyê nekiriye. Wicûda wan di eslê xwe de li Sûriyeyê xamiz e, ne zelal e. Meyzêne wextê ku hov wextê ku hov li çarçovê meyzênê bi şiklekî taktîkî û Amerîka çi dike çi nake ew na rast wê xuyakirina a mesela Tirkî êrîşî herêza Kurd dike di qesedê wana efan Tirkî êrîş dike û Amerîka dey nake. Bes di bingeha xwe de Amerîka hebûna wê ne di warekî îstratejî gelekî mezin de hêza Kurd parastiye û herêma Kurd parastiye. Wextê ku îro Amerîka weke ku Rand Paul bêjê senatorê Amerîkî yê ku cemhûriye û piştgirtiya biryara Trump dikir, wextê vê ev ji ku ew vîna gotiye gerek em leşkerê xwe bikişênin, ew biryar daye Kongres û redayî Michael kiriye. Di bingeha xwe îstratejî de hebûna Amerîka piştgirtiya hêza Kurd dike û hêza Kurd îro ya herî emîn e bi nisbê Amerîka re li gor siyasetmedarê Amerîkî. Eger wisa ye boçî naparêzin? Pirsyara sereke ev e Diktor ji kerema xwe. Eger wisa ye boçî boçî Tirkiya hêrişa dikete ser hêzên Kurdî Amerîka bêdeng dimînît? Boçî Rûsya glopa kesik pê diketin bo grûpên çekdarên ji wî alî û aliyê din bo Tirkiya ku hêrişê dikene ser van hêzên Kurdî? Yanî hêzên Kurdî weke me pêştir jî got bi xwe dibêjin êdî zêde baweriya we bi Amerîka nahêtin. Rûsya û Sûriya dibêjine wan diz û dagîrker. Heta kengî hêzên Amerîka li Sûriya dimînin û heta kengî piştevaniya Kurda dikin li Rojava? Amerîka Amerîka wê li herêmê mînî heta bercewendiya wê na bimeşê. Mêzê wextê ku nakokiyê mezin neqeba wê Tirkiyê de namînê ji gereke miho di stratîjiya gelekî para fermîzênê. Tirkiya îro hêza di duayê dinê tu. Stratîjiya Amerîkî bi Tirkî re stratîjîke ser ser teqrîba 75 sala hatiye avakirin. Yani tu dimêzênî nî teqrîben dikarê bêje 75 sedî ji leşkerê cêşê ji sîlahê çekê Amerî yê Tirkî yê ku îro yani bê guhertin bisekinê ji fabrîkê Amerîka têne amadekirin yê NATO. Yani ev stratîjiya hay daxim gelekî kûr nayê Amerîka rû bi rû dijê Tirkî narabê wê stratîjiyê xira nake bes çi di alîkê stratîjî vî de jî ke dimêzêne heta vê kêlîkê 18 Peymanê di neqeba Rûsya û Îranê û Tirkî de hate kirin ji bonî ku Amerîka ji herêmê derxin da Tirkî sih kîlometrî bikeviyê de û Amerîka li xwe nekişand. Weke ku em dizanin gelek têkilî û kar hate kirin di riya Îranê de ku milîşyata biherkênê û destê Amerîka Madem ki wiha ye wicûda Dixwazim zelal kim deqekê qurban. Belê kerem. Wextê ku tu warê tektîkî de meyzênî Di warê wextê ku mov li ser ser meydanê mêzînê ha wela Amerîka piştgirtiyê nake. Bes di wextê di warê stratejî de mêzînê gereka em bizanibin. Wextê ku îro Amerîka xwe ji heremê bikişîne 900 leşkerê wê tenê heye. Ne ne bi wê qeweta eskerî ye. Beryara siyasiyê ye Amerîka. Beryara siyasî îro nahêlê Tirkî bikeviyê de û nahêlê Îran jî kê wa gavê mezin bavêje ser yanî wextê ku îro rê Amerîka rê bidiyê de. Heşt şe'bî karê bigihê heta ku derê di başûrê Kurdistanê de. Tirkiye heta heta ku dê karê bigihê de. Îcar li vê dê stratejîke gelekî mezin heye. Taban bercewendiya Amerîkayê bi taybet ne ji bona xatirê çavê miletê Kurd e, bes bercewendiya Amerîka îro dikeve ku dê de hebûna têk peymanî di naqeba wê û hêza Kurd de îzin dikeve warekî stratejî de fêda Amerîka jî heye. Heta fêda Amerîka jî hebe wê bimîne û fêda Amerîka li gor stratejiya mezin gelekî dirêj e. Yani heta îro Îran destê wê na di heremê de hebê. Heta ku daxwaziya Rûsya serdest bikeve wê tê de bimîne. Îro Amerîka xwe bikişêne wê hê xuya kirin Rûsya rebihî ne bes di Rojhilatî Navîn de di Ukrayna de jî. An ku cenabê hewe dibêjîtin wicûda leşkeriya Amerîka li Sûriya bo armancekê stratejî û domdirêj e Diktor Mehmûd Ebbas siyasetmedar ji Amerîkayê gelek spas. Spas, min xweşî.